Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Me gelek caran qala şaristaniya Misrê ya li keviyên Rojhilatê Nîlê kir. Her çiqas derketina wê serbixwe xuya bike jî mirov dikare bibêje ku şopên nirxên çanda Aryen lê hene. Ango bi şiklekî din mînakeke Sumeran a dûr e. Dînamîkên hundir ên Nîlê û cîranê wê yên nêz ji bo şaristaniyeke nû çêkin li naverastê xuya nakin. Di vir de ya herî bi serê mirov bikeve ew e ku di encama koçberiyê de çanda Aryenî gihîştiye herêmê. Bêguman meznahiya şaristaniya Misrê nayê guftûgokirin. Lê rastî ye ku ku ji keviyên Nîlê wêdetir jî nikarîbûye belav bibe. Pirseke hêja ye, mirov bi pey bikeve ev e, Çima ev şaristaniya ev qasî mezin belav nebûye? Li keviyên Nîlê çandeke xweser a xwe bispêrê xuya nake. Mîna ku mucîzeyeke ji ezmên hatibe. Na, eger wisa nîne, divê em rastiya qebîleyên Hîksos û Îbraniyan li ber çav bigirin û neçar gelek caran bibêjin ku çavkaniya wê şoreşa newrotîk a li sîstema Toros-Zagrosan e. Nivîsa Hîegrolofî ji nivîsa bizmarî paşa mayîtir e û ji bo pêşketinê li cih nîne. Bi kêrhatina wê bi sînor e. Dibe ku mîmariya piramîdan şahane be, lê yek ji wan dînîtiyan e ku têra xwe keda koleyan daqurtandiye. Wexta ku mirov dabeşî demên cihê bike, dema qraliyeta kevn salên navbera 3000 û 2500 berî zayînê digire. Ji gelek xanedaniyan re şahidî kiriye. Li nêzî erdên bi alivyon li keviya Qahîreya îro çêbûye. Bi qebrên mezin ên piramîdan tê naskirin. Di navbera salên 2050 û 1850 berî zayînê de dema qraltiya navîn e. Di vê demê de perestgeh hatine avakirin, ango di vê demê de giraniya rahiban xuya dike. Di salên 1800 berî zayînê de dagirkeriya Hîksosan mirov difikirîne. Rejîma Fîrewnên ti qewman nikarîbû bi wan Hîksosan hilweşan û ev yek hêza rêxistinî û çanda li pişt Hîksosan nîşan dide. Bi qasî 150 salî Misir bi rê vebirine. Di salên 1600 berî zayînê de dema qraliyeta nû bi Setê yekemîn hat avakirin. Mîna Asûran dema vê avabûnê li pêşketina bazirganiyê rast tê. Dîsa weke Asûran li Mezopotamyaya jêr derketina wan dema qraliyeta nû li herî başûrê Nîlê li Karnaxê pêşxist. Dema qebristanên cuda dest pê kiriye. Tevî ku rahib bi hêz in jî êdî di dereceya duyemîn de ne. Qebîleya Îbranî di vê demê de hatiye Misrê. Piştî Hîksosan salên 1600 tarîxeke li cih e. Tê texmînkirin ku piştî 300 salan dimînin dîsa di dawiya salên 1300 berî zayînê de vedigerin. Kral Eknaton muhtemelen di salê 1400 berî zayînê de cara pêşî dînê yekxwedayî îlan kir û bi vê yekê navdar e. Ji Hîtît û Mîtaniyan gelek keynikan weke bûk tîne qesrê. Mînakên qebrên wan nîşan didin ku bûne xwediyê mîmariyeke gelekî pêşketî. Di warê mîmariyê de ji Sumeran zêdetir bandor li şaristaniya Greko-Romen kirine. Şiklê wan ê dînî yê tevlîhev mîna kopiyeke Sumeran e. Rêwresma Îsîs Orîsîs, rêwresma Înana Enkî tîne bîra mirov. Rêwresma Amon Ra jî nêzî sîstema zîguratên rahibên Sumeran e. Ev pirs wê her tim were kirin. Ji Misr û Sumerê kîjanê bandor li kîjanê kir? Di çêkirina kelekan de, di danîna stûnên bi kevir de, di çêkirina resmên li dîwaran de, di zanista salnameyê de, di bijîşkiyê de, di astrolojiyê de û di mûmyakirinê de gavên resen û orjîn ên Misrê hene. Eşkere bi vê rê bandor li çanda Yewnan kiriye. Têkiliyên Misriyan bi Fenîkiyan re jî pêşketî bûn. Mîtanî û Hîtîtiyan jî li ser Sûrî û Filistîna îro xwe li hev rakişandibûn. Berî zayînê piştî salên hezarî ji başûr jî qewmên bi koka xwe Sûdan û Hebeşî êrîşên xwe zêde kirin. Di salên 670 berî zayînê de jî bi êrîşên Asûran cara pêşî dikevin bin serweriya hêzeke derve. Li gorî rêzê di sala 525 berî zayînê de Pers, di salên 333an de berî zayînê de jî ketin bin rêveberî û dagirkeriya Skender. Ber bi zayînê ve dema Kleopatraya bi koka xwe ji çanda Helen li hemberî Romayê têk çû, qonaxa pêşiya şaristaniya 4000 salî bi dawî bû. Ev şaristaniya ku herî kêm bi qasî Sumeran di dîrokê de gelek şop hiştine, Sîstema koledariya klasîk bi halê xwe yê herî saf bihurandiye. Yekîtiya kole û efendî di ti şaristaniyê de bi vî rengî pêş neketiye. Ji bo koleyên li vê dinyayê rûyê rehetiyê hîç nedîtin, hisên dînî yên axretê roleke xurt a rewakirinê bi cîh anîn. Paradîgmayên axretê, cennet û cehennemê li vê qada xurt a şaristaniyê hatin vedîtin. Zewaca xwişk û birayan a Fîrewnan dibe ji rê û resma kevn a klanê hatibe yan jî ji hewcedariya bi mayîndetiya xanedanê jî pêk hatibe. Dînên Brahîmî bi îhtimaleke mezin herî kêm bi qasî baweriyên dînî yên Sumer û Babîlan bandora xwe kirine. Hezretî Mûsa ji çanda Misrê tê, pêşiyên wî Hezretî Brahîm jî ji ber Nemrûtên Babîlan reviyaye, ev yek bandora xurt a her du çandan û senteza wan tîne hişê mirov. Mirov nikare dînên Brahîmî li derveyî bandora van her du çandan bifikire. Bi halê xwe yê orjînal rejîma Fîrewnên Misrê sîstemeke herî nêzî komînîzma dewletê ye. Şaristaniya Urartuyan jî ji nifşê yekemîn ê şaristaniyan e. Bi têkoşîna Naîriyan ku timî bi Asûran re di nava nakokiyê de bûn, tê texmînkirin ku di salên 870 yî berî zayînê de piştî dema dirêj a konfederasyonê cara pêşî ber sîstema qraliyeta navendî ve gav avêtiye. Naîrî bi maneya xelkê çem e û heye ku kurdên otantîk ên li ber devê çemê Dîcleyê û şaxên wê îfade dike. Di kîtabeyên bi zimanê Asûrî de Qral Sardûrî heye ku serdar be jî, pesnê xwe dide ku di bin çavdêriya Xwedayê mezin Xaldî de her kesê derdikeve pêşiyê têk dibe û ev yek mizgîniya meşa bi heybet dide ku wî ber bi qraliyeta navendî ve dibe. Wana îro weke navend hatiye hilbijartin. Ji ber ku ji qebîleya Wanîlîlî hatine navê Wanê maye. Navê din jî Tûşpa ye ku ji xwedaya rojê Teşûpa çêbûye. Li navendê gelek kelhe ava kirine. Ji qûntara çiyayên Zagrosê yên rojhilatê Îranê heta keviyên Firatê yên rojava, li bakur ji geliyên Arasê heta herêmên Asûr ên li başûr û sînorê bakurê Sûrî serweriyeke navendî ya bihêz ava kirin. Tê texmînkirin ku cara pêşî sîstema eyaletan ava kirine. Di dîrokê de ev rastî ji alî navendbûnê ve cara pêşî pêk hatiye. Sîstema wan a baweriyan pir bi hêz di bin bandora Sumer û Asûran de ye. Nivîsa bizmarî bi kar anîne. Ji bilî zimanê Asûrî yê ji rêveberên Asûran girtine, zimanekî bi bermahiyên Hûriyan û ji qebîleyên ji Qafqasan koç dikin têkel zimanek pêk tê. Her çiqas baş neyê zanîn jî sîstemeke ziman a nêzî ermenîkî çêdibe û ev gelekî xwezayî ye. Gotina li Babîlê 72 ziman dihatin axaftin têra xwe mirov difikirîne û rohnî dike. Xisûsek heye ku dixwazim bi taybetî destnîşan bikim ew jî ev e, Zimanê qesrê her tim ji yên komên di bin destên wan de cuda bû. Hînê di sedsala derbasbûyî de li qesrên Ewropayê zimanên ti eleqeya xwe bi xelkê xwecî ê herêmê re tunebûn dihatin axaftin. Mînak weke Elmanî û di demên berê de Latînî. Li Rojhilata Naverast zimanê Erebî demeke dirêj weke zimanê qesrê îtibar û rûmete xwe hebû. Zimanê Osmanî hema bibêjim bi qasî zimanekî biyanî ji Tirkî dûr e. Îngilîziya îro zimanê fermî yê bi dehan welatan e ku tu têkiliya xwe ya neteweyî, etnîk û qewmî bi Îngilîzan re nînin. Li navenda Qraliyeta Urartu jî diyar e heman pîvan û rêzik hene. Ji ber ku berê Asûrî dihat axaftin mirov dikare vê rastiyê bibîne. Şaristaniya herî bihêz a serdema hesin dihate hesibandin. Gelek sîleh, firaq, beroş û alavên ji têkiliya hesin û sifir heta roja me ya îro mane. Şaristaniya pêşî ye ku herî zêde hesin bi kar aniye. Têgihîştina bajêr, navend û eyaletan lê pêş ketiye. Tevna rêyan îşareta bi rêya qiral dike. Hînê jî mirov dikare cihên ev rê tê re derbas dibin ji hev derxîne. Qebrên qiralan ên di zinaran de hatine çêkirin muhteşem in. Ji her gelê cîran karîbûne koleyan bidin hev, di avakirina bajar û kelheyan de bixebitînin. Di çêkirina cihokên avê û golan de pêş ketîne. Hêza bi tenê ye ku karîbû li hemberî Asûran li ser piyan bimîne. Bi qasî 300 salan bi hev re şer kirin, lê vê yekê di heman demê de û ji aliyê heman hêzan ve di sala 615 berî zayînê de dawiya her duyan anî. Dîrokê li ser heman cografyayê li pêkhatineke siyasî ya bi heman rengî careke din şahidî nekir. Împaratoriya Med Pers, Di nava nifşê pêşî de ya herî dawî ye bi heybet derketiye. Medan şerd û mercên pêngava destpêkê çêkirine. Gotina Med jî zêdetir ji çanda Yewnan maye. Dîroknas hem fikirin ku Med ji şaxekî xurt ê Aryen tê. Ji ber ku devera wê nebûye wargehê komeke din a etnîk, mirov dikare bibêje Med û Medya xwediyê çandeke otantîk in. Ji xwe gotinên Med û Medyayê hînê jî ji bo heman deverê têne bikaranîn. Mirov dibîne ku di rêzeçiyayên Zagrosê de bi cih bûne. Mirov dikare koka wan bibe heta Gotî û Kasîtan. Dîsa fikreke hevpar e ku di çarçoya binavkirina giştî ya Horiyan de ne. Mirov dikare bibêje ku ji wan eşîran in herî zêde bi Asûran re şer kirine û êş kişandine. Dewletbûna wan jî ji nêz ve têkildarî vê berxwedanê ye. Sirra derketinê di Konfederasyona Eşîran de dibînin. Di salên 715 berî zayînê de qebîleyên cara pêşî têne cem hev yekîtiyeke sist çêdikin. Wer tê fêmkirin ku êrîş û zextên Asûr û Urartuyan kirine ku qebîleyên Skîtan ên ji Kafkasan hatine bikevin nava tifaq û nakokiyê. Pêşengî car caran dest diguhere. Piştî berxwedaneke bi qasî 300 salan ajot, Medan qesrên Urartuyan li derdora salên 615 berî zayînê û hema paşê jî paytexta Asûrê hilweşandin û bi vî awayî dawî li du şaristaniyên mezin ên Mezopotamyayê anîn. Li nêzî Hemedana îro ya Îranê Medan paytexteke bi navê Ekbetanê ava kir û tê gotin dora wê bi bircên heftrengî girtine. Li Rojava sînorê firehkirine gihandine heta Çemê Sor. Bi Frîgyayan re bûne cîran. Serweriya wan demeke kin ajot, di vê yekê de para têkiliyên qebîleyên xizmê nêz yên Persan heye. Bi xebat û hewldaneke mezin pêkhatineke siyasî ya li derdora 300 salî ava kirin û dewam kirin bi dek û dolabeke di nava qesrê de pir bi lez û di demeke kin de dan destê xanedaniye Axamenî ya Fars. Persekî bi navê Kîros ê ji qîzên wan çêbûyî bi fermandarê eskerî yê qesrê Harpagos re li hev kir û bi darbeyeke eşkere ya di nava qesrê de pîremêrê keya Astiyak ji text xist. Li hemberî vê bêbextiya rezîlane em ji dîroka Herodot hîn dibin ku keya Astiyak wiha gotiye, Rezîlo, te ez ji text xistim min ew fêm kir, lê çima te desthilatdarî da destê bêjiyekî Pers? Qet nebûya tu li desthilatdariyê bimana, te çima serwerî da destê Persan? Qet nebûya bila di destê Medan de bimane. Bi rastî eger Herodot ev ji xwe re li hev çênekiribe, ji xwe em neçar in pê bawer bibin ji ber ku ew dîroknasekî pêşî ye, pir digere û zana ye, ev rewş hebûna xisleteke gelekî rezîl a hevkariya bi dijminan re ya Kurdan a berî hezarê salan nîşan dide. Ez yeqîn dikim ku di dîrokê de hevkarê Kurdê pêşî Enkîdo ye. Qiralê Urukê Gilgamêş wî ji daristanê tîne û ji bo dagirkirina deverên daristanî wî weke ajanhevkarekî bi kar tîne. Di wan deman de deverên daristanî zêdetir wargehên proto-Kurdan in. Ango dîroka hevkariyê bi qasî ku bibe dabaşa destanan kevn e. Weke gelek caran bûyî dîsa ev hevkarî bi destê jinekê pêk hatiye. Enkîdo hevalên xwe û hewaya çiyê ya azad kiriye qurbanê şîrînî û şehweta xapînok a rahîbeyeke perestgehê. Çi qasî dişibe rojên me yên îro. Bi sedan Harpagos ji nava Tevgera Azadiya Gelê Kurd û PKK derketin. Divê mirov baş zanibe şexsiyeta îro ya Kurd a hevkar di dîrokê de çêbûye, ji bo jina xwe û malbata wî ya pênc peran nake, ti nirx û bihayê nefiroşe tune. Ji ber vê yekê jî ji jiyaneke bi esalet, polîtîk, zanyarî, bi zewq û manedar dûr e, ji lewra gelekî bi awayekî rezîl dijî. Yewnanî nemaze Herodot beşekî mezin ê dîroka xwe ji Medan re vediqetîne. Ez texmîn dikim ku yên ji çanda Hûriyan hatine hemûyan weke Medan bi nav dike. Ji meznahiya Medan re bi rêz û hurmet e. Persan di rêza duyemîn de dihesibîne. Wexta dibêje li deverê çanda Medan serdest e û ev çand ji Medan tê mîna ku rastî dîtibe. Pers di wê demê de nû derketine ser dika dîrokê bênav in û komeke çanda wan hejar e. Heybeta çanda Hûriyan ji peravên Egeyê heta Elamê, ji sînorên Qefqasan heta qesrên Misrê holan dide. Herodot jî bi awayekî mafdar vê rastiyê di dîroka xwe de rave dike. Bi giştî di damezrandina pêşî ya tevahiya şaristaniyan de û di şaristaniya Sumeran de rola rahibên pêşî di avakirina Xwedê û zîhniyeta nû de çi be, li heman deverê ji bo şaristaniya berê hatibû avakirin a Urartuyan û ji bo ya Med Pers jî heman tişt e. Şaristaniya em behsa wê dikin ji aliyê rahibên bi navê Mag ên pêşengtiya Zerdeştî ne hat damezrandin. Mag heye ku navek be an jî fîgureke sembolîk be. Bajarê wan ê pîroz li herêma Bradosa îro Muşasîr bû. Em dikarin şîrove bikin ku panteona xwedayên pêşî li wir hatiye avakirin û paşê ji wir derbasî Tûşpa û Ekbatanê ji wir jî bar kiriye Persepolîsê. Ji ber ku eger rêûresmeke dûr û dirêj a rahiban nebe, avakirina şaristaniyên cidî zehmet e. Di çanda Yunan de felsefe û fîlozofan, di şaristaniya Ewropayê de jî di dema rohnîbûnê de rewşenbîr bi heman rolê rabûne. Li cem Semîtîkan şêxan û li cem Îbraniyan jî mirov pêxemberan di heman kategoriyê de bibîne wê hê bêtir zihnê mirov veke û rê nîşan bide. Zerdeşt û rahibên mak di derketina Medan de rola wan girîng e. Lewma divê mirov rola wan a di vê pêvajoyê de baş zanibe. Ez yeqîn dikim ku damezrînerê vê baweriyê Zerdeşt û rahibên wî bi bawerî û exlaqê xwe bi qirêja şaristaniyê nelewitîbûn. Tê şîrovekirin ku bi pîrozkirina heywan, cotkarî û agir baweriya Zerdeştî nirxên civaka neolotîk di nava xwe de dihewîne. Zerdeştîtî ji vedîtina rahibên Sumer ê qiralxwedayên bi maske cuda ye. Heta mirov dikare bibêje berevacî wê ye. Li gorî vê baweriyê gerdûn bi qencî û xirabî, tarîtî û ronahiyê tijî ye. Di vê çarçoveyê de xwediyê têgihîştineke diyalektîk e. Rahibtiya Zerdeşt bi hewaya pak û azad a çiyê bi tevahî bi şaristaniyê nebûye, destûra wê ya bingehîn exlaqê azad e. Ji çêkirina Xwedê zêdetir behsa pîrozbûna cotkarî û heywanan û karaktera mirovê azad dike. Di têkçûna Asûran û mezinbûna Med Persan de roleke diyarker a vî exlaqî heye. Eger xwesteka wan a ji bo jiyana azad nebûya wê weke gelên din bi hêsayî ê seyr biketana. Wexta ez dibêjim gelên din ez behsa yên ketine bin bandora civaka şareza dikim. Piştî mirina Kîros di demên 559 û 529 berî zayînê de, bi darbeyeke rahibên Medan a di sala 528 ê berî zayînê de komeke bi eslê xwe Medî ya serwerî xistibû destê xwe bi hêsayî hat tasfiyekirin û bi vî awayî dema Darîusê navdar 586 521 berî zayînê dest pê kir. Di nava demeke kin de piştî ku Babîl, Misr û bajarên Îon ên li peravên Egeyê şikestin, ji peravên Egeyê heta keviyên Pêncavê di dîrokê de împaratoriya herî mezin hat avakirin. Ji bilî Çînê mirov dikare bêje dinya şareza hemû di bin destê wan de bû. Bêguman ji çanda şaristaniyê ya Sumer, Asûr û Urartu gelek tişt girtibûn. Her wiha xwe bi damara çanda azad a Aryen xwedî kiribû. Her wiha ji çanda Skîtên navdar ên ji bakur hatibûn û hînê jî li rojhilat ji Proto-Tirkan bi tesîr bûbûn û bi wan re di nava têkiliyê de bûn. Bi vî awayî gelek çand di nava xwe de sentez dikirin û mînakeke xweser di dîrokê de nîşan dida. Împaratoriya Med Persan nûnerê dawî yê nifşê yekemîn e ku herî zêde mezin bû. Lê bi rastî Med hem di rêza duyemîn de bûn û hem jî di nava artêşê de hêzên bingehîn bûn. Di vê yekê de têkiliyên xizimtiyê bi tesîr bûn. Împaratoriya Med Persan di nava çanda şaristaniya nifşên yekemîn de bi qasî ku karibin sînorê xwe heta dawiyê fireh kirin û gihîştin asta şaristaniyê. Îhtişama wê ya li navendê, hêza navendên eyaletan wek şeklekî pêşî Împaratoriya Romayê xuya dike. Bandoreke mezin e ku dinya Greko-Romen amade kir. Di dîrokê de piştî Urartuyan cara pêşî wan sîstema eyaletan danî. Hem bi sîstema xwe ya siyasî hem jî bi rêyên xwe yên mezin ên çûn û hatinê û posteyê navdar e. Di dîrokê de rêya herî dirêj a tê zanîn rêya Qral e. Ji peravên Egeyê ji Sardê dest pê dike û li Persepolîsê diqede. Yekîneya muhafizên taybet û alaya nemiran navdar e. Artêşa wê xwe gihandiye hêzeke bi sedhezaran were îfadekirin. Di mîmariyê de pêş ketiye. Di baweriyên dînî û rîtuelan de karîbûye bibe xwediyê cihêwaziyan. Dînê esilzadeyan û dînê gel mîtraîzm ji hev cihê bûne. Bi rê û resma qebîleyan rê li arîstokrasiyeke pêşketî hatiye vekirin. Qadên şaristaniyê ji yên beriya xwe hemûyan zêdetir pêş de birine. Cara pêşiye karîbûne bi awayekî hostayane gelek qebîle, eşîr, dîn, mezheb, ziman û çandan li bin banekî bînin cem hev. Li rojhilat şaristaniya dawî ya serdema destpêkê ye ku bi heybet e û wer bala mirov dikişîne û rohnayiya wê li çavên mirov dixe, çavên mirov li ber dikuskusin. Li gorî şaristaniya Yûnana klasîk ku nû pêş dikeve, ji her alî ve xwedî cihekî welê ye ku dana ber hev û qiyasê qebûl nake. Şagirtê Arîsto Skender ya rastî li hemberî çanda rojhilat bi kompleksekê diperpite û ji bo bibe xwediyê vê heybet û hebûnê natebite û ji bo vî welatê cîran di rola dagirkerekî hov de ye. Li hemberî Gotan Împaratoriya Roma çi be, ji bo bêkarên Yunan û Makedonî, reîsên qebîle û qiralokên jî Împaratoriya Persan heman tişt e. 100% ji aliyê dewlemendî, meznahî û heybetê ve ji Romayê kêm nîne. Eger em ji vî alî ve li dagirkeriya Skender binêrin, em ê dîrokê hînê rast û manedar şîrove bikin. Em çend tiştên din li mijara pirsgirêkên qonax û belavbûna dema yekemîna civaka şereza zêde bikin, em ê vê mijarê bi dawî bikin. Yek ji van pirsgirêkan jî ew e ka divê mirov di pêşketina civaka şareza de cihekî çawa bide qebîleya Îbraniyan. Gotina pêşî ya em bibêjin ev e, Xisleteke Îbraniyan heye ku di navbera çand û zimanê Semîtîk û çanda zimanê Aryen de, dîsa di navbera şaristaniya bi koka xwe Sumer û şaristaniya bi koka xwe Misrê de ji salên 1700 î berî zayînê ve heta roja me ya îro timî çûn û hatine. Di pirtûka wan a pîroz de navê Serûc, Urfa û Harranê bi xwe têne hildan. Weke warên pêşiyên Brahîm qala van deran tê kirin. Ji wir jî heta bi Misrê bi îhtîmaleke mezin li pey keriyên xwe çûne, wer xuya ye hinekî jî bi bazirganiyê re mijûl bûne. Baweriya wan di navbera Yahveh û Allah de diçe û tê. Ji bo di nava civaka şareza de nehelin li ber xwe didin. Têkiliya vê berxwedana wan bi baweriya wan a Xwedê ya xweser heye. Xwediyê wê cihêwaziyê ne ku Xwedayê qebîleyê gelekî pêş xistine. Jiyana wan a bi dijberiya bi Brahîm li dijî Nemrûd, qiralên Babîlê yanî, dest pê kir û bi dijberiya Mûsa a li dijî Firewnan ango qiralên Misrê dewam kir. Ji ber vê yekê li Filistînê têkoşîna wan a bi gelek xwedayên xwezayî û qebîleyan dewam kir. Di pirtûka pîroz de di vî warî de gelek çîrokên balkêş hene. Demeke dirêj bi pêşengiya rahibên bi koka xwe digihîjin Harûn birayê Mûsa, eger em bişibînin Sumeran weke qiralokên pêşî yên rahiban e, xwe seriya xwe dewam dikin. Piştî dema rahibên pêşî yên bi Mûsa dest pê kir û bi rahibê bi navê Samuel bi dawî bû, dema qiraliya aliyê xwe yê polîtîk û eskerî xurt dest pê dike. Ev pêvajoya qiralan ji salên 1020 berî zayînê de bi Saûl, Dawid, Silêman û yên din dewam dike. Li şûna qiralên destpêkê yên xurt ên hejar û qels cih digirin. Qiraliyeteke piçûk çêdikin. Di navbera qiral û rahiban de timî nakokî hene. Bi sê çar partiyên bi hêzên derve girêdayî timî dijîn. Beşê wan ê hevkar û têkoşer di salên 720 berî zayînê de bi berxwedana xwe ya li dijî Asûran têk diçin. Di sala 540 berî zayînê de nefîkirina wan dest pê dike. Piştî ku Persan dawî li serweriya Babîlan anî ew jî rizgar dibin. Ev rewşî dişibe rewşa cihûyên li Berlînê ku kingî artêşa Sovyetê ketibû Berlînê cihûyên li wir sax mabûn rizgar bûn. Ji xwe gelek çîrokên wan ên bi vî rengî hene. Di xwe li hevrakişandina Pers û Grekan de dîsa du partiyên hevkar çêdibin, Sadûkî û Ferisî. Paşê berxwedana li hemberî Romayê, nefîkirina yekemîn û duyemîn, berî zayînê û piştî zayînê salên hefteyî dest pê dikin, pêşî Misir û Anatolya, paşê li gorî rêzê li tevahiya deverên şaristaniyan belav dibin, Pers, Grek û di dorê de Roma heye. Xilaskar û têkoşer Îsa derdikeve. Wî li çarmîxê dixin. Ji bo proleterên Romayê destpêka efsaneyekê ye û dibe destpêka derketina dînê duyemîn ê Brahîmî. Serhatiya bi bela ya qebîleya biçûk a Îbraniyan bi şaristaniya Greko-Romen û Ewropayê re dewam bike. Ji beşekî mezin ê pêşengên xwe re gotinên nebî û rebbî bi maneya qasidê Xwedê û efendî bi kar tînin. Bi vî awayî şecereyeke dirêj a pêxemberan didin destpêkirin. Îsa û Muhammed dibin pêxemberên dawî. Lê Mûsevî van pêxemberan qebûl nakin. Nakokiyên dînî bi pevçûnên siyasî dewam dikin. Dema nivîskaran bêhtir piştî serweriya Romayê dest pê dike. Heta roja me ya îro herî kêm bi qasî nifşên pêxemberan rêwresmeke xurt a nifşê nivîskar rewşenbîran jî dewam dike. Gava berê ya biçûk a bazirganiyê her çû di derketina kapîtalîzmê û serweriya fînans kapîtala roja me ya îro de rola sereke lîst û dilîze. Hejmara wan kêm e, lê bi qasî împaratoriyan bandora wan li ser dîroka şaristaniyê ya dinyayê heye. Mijara qebîleya Îbraniyan divê herî kêm bi qasî şaristaniyan bi nazenînî hûr bê kolan. Mîna ku di mijarên zanist, qanûn û pereyan de împarator bin. Heman rola wan bi qasî di dîrokê de îro jî bi aliyên xwe yên balkêş hemûyan dewam dike. Çîroka min a şexsî jî hinekî dişibe ya vê qebîleyê. Ez jî mîna Brahîm ji Serûça Urfayê derketim. Têkoşeriya me. mîna Îsa bi alîkariya qiralên sîstemê di çarmîxeke cuda de dewam dike. Qiralên sîstemê ji bo Îsa Qiral Yehûda bû, ji bo min jî hevkariya Mossad, Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ye. Pirsgirêkeke din jî êrîşên ji bakur ên Skîtan e. Van êrîşên ku di salên 800 berî zayînê de xwe nîşan dan, ji qebîleyên bi koka xwe Qafqasî hatin. Ev qebîleyên ku ji nava Ewropayê heta hundirê Asyayê, ji deştên başûrê Rûsyayê heta Mezopotamyayê li her deverê bela bûn, ji ber ku ji çandê zêdetir bi hêza xwe radibûn, li dawiya xwe zêde şop nehiştin. Lê belê weke qebîleya Îbraniyan di damezrandin û hilweşandina gelek împaratoriyan de rola wan heye. Mirov fêm dike ku weke eskerên xizmetê dikin û jinên qesran rol lîstine. Ev rol heta Împaratoriya Osmanî û heta Komara Tirkiyê jî dewam dike. Lê diyar e bi qasî Îbraniyan nikarîbûne xwe biparêzin. Weke rengekî nijadî, tehm û rengekî didin çandan û dikarin rê li xweşikbûnê vekin. Dibe ku helwesteke wan a egîtane jî hebe. Di civaka şaristaniya nifşê yekemîn de yek ji mijara divê baş were hûr kolan mijara Skîtan û yên weke wan in. Di pêkhatina sîstemên dîrokî de mirov dikare têgîna navend hawîrdorê weke feraziyeyekê bi kar bîne. Wexta mijar navenda şaristaniyan be, pirsa li hawîrdorê çi diqewime girîng dibe. Di dîrokê de wexta cara pêşî navendên şaristaniya Sumer, Misr û Çînê çêbûn, ji bo Sumer û Misriyan hêzên hawîrdorê qebîleyên Semîtîk Aramît û Apûrî bûn. Ji bo Çîniyan jî Proto-Tirk Hûn bûn. Ji bo Romayiyan jî Got bûn. Ev eşîrên ji qonaxa barbariyê bihurîne, kengî serekên wan hîn bûn sîlehên şaristaniyê bi kar bînin û bi dest bixin, timî şerekî mîna yê gerîlla yê êrîş bike û xwe biparêze meşandine. Çarenûsa wan ew e ku yan di nava şaristaniyên serdest de bihelin yan jî şaristaniyeke bi heman rengî li hawîrdorê ava bikin. Mînak Amorîtan hingî êrîş birin ser Aqadan ew jî bûn xanedan û dewlet ava kirin. Îbranî jî bi awayê ji Misiriyan hîn bûbûn qiraliyeta xwe ya ser bi xwe ava kirin. Yek ji tevgera herî bihêz a hawîrdorê ku dîrokê nas kir hûn bûn. Lê hem li Çînê, hem li Ewropayê û heta li Îranê nekarîbûn xwe ji helandinê xilas bikin. Serekên wan ên qebîleyan bi giştî li navenda çanda şaristaniyan weke şefên rêveber man û heliyan. Ezbetên qebîlê yên xizan jî demeke dirêj marjînal jiyan yan jî heman pozîsyon bi serekê nû yên dîtin ceribandin. Gotan timî êrîş birin ser Romayê û bi vî awayî hîmên mîrtiyên Elman danîn. Carnan jî taca Romayê dan serê xwe. Di dîrokê de mînakeke manedar heye, serekên qebîleyên Moxol û Oxûz ên di nava damezrînerên pêşî yên xanedanên Osmaniyan de cî girtin, bi çavên şaristaniya Bîzansê bi tevayî hêzeke hawîrdorê bûn, Lê di têkoşîna sedan salan a navend û hawîrdorê de navend bi dest xistin û ew êdî hêzeke hawîrdorê nebûn. Sikîtî jî nemaze ji bo navendên şaristaniyê yên nifşa yekemîn bi giştî weke hêza bakur û bi taybetî û giranî jî weke hêza Qafqasan a hawîrdorê rol lîstine. Kengî şaristanî nas kirin û bi sîlehên wan xwe bi sîleh kirin bûn hêzeke dijwar a êrîşê. Tê texmînkirin ku di navbera salên 800î 500î berî zayînê de gelekî çalak bûne. Tevî ku weke eskerên bi peran û weke xizmetkarên qesrê gelekî rol lîstine jî, nikarîbûne ji bo xwe navendên şaristanî yên girîng damezrînin û piraniya wan di dawiyê de nekarîbûne xwe ji helandinê xilas bikin. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.